از هوال دلبهار دی سال 1976 ده لباجار جلیمرگی جدایک بوم دی زاروکارتیا خود ام هاتن باجار وانه دی ناوار در دوره که کردوار ده بجیبون من دبستان خو حتی زانینگه جی لباجار وانه خوند من زانینگه جی دی سال وانه خوند جبر کارو خبرتن خوین سیاسی دی سال نوتان ده جی زانینگه هاتم دورخستن و هاتم گرتن چند سالات زندان دمام دیسا دمن پاشی چند جاران دیسا جبر کارو خبرتن خوین پولیتیک و ین جواکی و چاندی هاتم گرتن و لسر هف جی 15 سالان زدتر دی زندان دمام به سالان نویسکاریه دیکم جبلی کارو خبرتن خوین پولیتیک و ین جبوی زمان کردی حتی نها چار پرتوکی من هات نوشاندن به تایبتی حتی نها دقادن وکی چاپمنی چاند قادن پولیتیک و ین جواکی لسر بنگه ها تکوشینا آزادیا گل کرد و کردستان مخبرت مشاندنه دیسا به سالان برنامه تلویزیونی به تایبتین ین ویژه‌ای سازدکیم هر وها کارو خبرتن ما ین politik berdevam dikin. Disen bejin çend sala hevgerinendetiya kovara vejeyi ya destar dikim. Her vaha nahaji hem dikkada zamanda xabatin gişti yenj bu zaman dimeşinim hem ji hevberdevkiya lijna zaman çand u huneri ya dem parti dikim. Televizyon tünne bu. Dayıkamın, bavimin, henek nasıl meyindin hebun, divan şevu, evini vaş şevu rojen direş, embejin yen dizivistanı da bir taybeti jimera çiro digortum. Be saatan çiroka Rıstem Ezal, çiroka Mirza Muhammed u çiroka gelek kesindin vusa digortun. U naha etinin bir axwe embejin jerhişemin ye kurdevar he ve demede. Hedi xwasaz dikir. Dîsa dawetin me hemû bi Kurdî bûn. Govendên me bi Kurdî bûn. Şîn û şahiyên me bi Kurdî bûn. Mesela me dema dawetê dikir heft şev û heft rojan berdewam dikir. Ne tembûr hebû, ne dahûl, ne zurna hebû. Bi deng dihatin gotin. Bi dehan jin û mêran di nava hev de em bêjin stran digotin, komek edin, li wan vedigerand. Niha yani bawer bikin eğer wê demê kamera hebiyana yan jî em bêjin amûrên deng tomarkirinê hebana eğer me ew stran û ew çîrok tomar bikirina belkî yê bi hezaran pirtûk jê derketibiyana. Lê qedexebûnek jî hebû ji aliyê dewleta Tirkve. Qaset qedexebûn baş tê bîra min salê 1980 heta navbera notan da em bêjin guhdari kirina qasetên Kurdî qedexe bûn. Mesela baxçekê me hebû, baxçekê wisa em bêjin bi dar û bar bû. Yani darê fêkyan hebûn me hin dîsa sebze lê diçand. Hema bêje me belkî 20 cihên wî baxçe kolan e. Çima me qasetên dengbêjan têda diveşartin. Salê 1980 da bi taybetî dema em li bajarê Wanê bûn, êdî min bi dest dibistanê kir. Çom dibistanê niha dema tînin bîra xwe dibistan Tirkî bû. Her tişt em bêjin li ser bingeha Tirkperestî hatibû sazkirin. Lê em çawa ji dibistanê derdiketin cîhaneke din, cîhaneke Kurdewar. Taxa ku em lê diman taxeke Kurdewar. Malbat dîsa Kurdewar. Wê demê da yani ev nakûkî pêk hatin. Li dibistanê Tirkî dispartin me. Ne dihiştin em bêjin em bi Kurdî biaxivin. Niha gelek nasên me hebûn, Dortman bûn, Pisman bûn, Cîran bûn, gundiyên me em bi hevra diçûn heman dibistanê.
mel dibistanê jî Kurdî bikartanî em bi Kurdî de axivîn gelek caran ew mamosteyên Tirk bi rastî jî li me dixistin êrişî me dikirin yanî digotin ev çê hûn de axivin ev tiştekî başî ne ji bilî zimanê Tirkî zimanekî din ne axivin an got Tirkbûn û em bêjin Tirkî axivintin dispartin me lê bêguman dema em diçûn mal jî li kolanan dema yek me bi Tirkî axivt wekî şermek dihart dîtin wekî şermek dihart zanîn pîremêran pîrejiran dayîkên me bavên me meznên me digotin me hûn çima bi zimanê xwe neaxivin Xwedê ev ziman daye we da hûn pê biaxivin bi taybetî dayîka min ku bandora wê ji aliyê zimanî û kurdewariyê ve li ser min gelek e ya rast bavê min jî wisa gelek cara em bêjin yanî kesên ku li taxa me bi Tirkî axiftin digotin hûn çima Tirkî de axivin hûn çima dayîka xwe ji bîr dikin hûn çima em bêjin bi zimanê dayîka xwe neaxivin navbera 1984 de bû. Herçi qas em li Wanê jî bûn têkiliya me ji gundê me qut nebibû. Em diçûn Culemêrgê gundê xwe dihatin. Havîna em diçûn zozanan em bêjin bi wî awayî lingekê me li Wanê bû, lingekê me li warê me yê bingehîn li Culemêrgê bû. Niha wê demê min stran guhdarî dikirin. Em bêjin dîsa ew çîrokên ku meznê me digotin me ew guhdarî dikirin. Wisa wekî bi aqilê zarokatî min jî ji xwe re wisa çend tişt nivîsandin. Bi Kurdî, lê wê demê me alfabeya Kurdî nerzanî. Ew em bêjin tîpa xeyê me wekî em bêjin ya alfabeya bi Tirkî kartanî. Lê me wisa çend tişt nivîsîn rojekê mamosteyekê ew di deftera min da, lê nûska min de dît. Wisa lê mêze kir, got ev çi ye filan. Min jî got evana helbest e. Tabî min Tirkî jê ra got. Got çawa helbest e, got ev zimane ne Tirkiye ve kîjan zimane, min jî got eva zimanê Kurdî ye. Got zimanekî wisa heye, xwe hêrs kir, ew kir, rabû ew rûpelê ku min li ser nivîsî rabû dirand. Ew qej bîra min naçe. Heta ez çûm malê mesela min ji dayîka xwe tiştekî wisa ra got, lê ew jî hêrs bûn. Yani ji xwe ew pê hin tiştan hesiya bûn. Yani digotin eva işte bi salan e zilmeke waya kul me dikin ji ber ku yên me maznên me ew zilim li gund jî dîtibû. Mesela her tim digotin bextê Romê nîne. Bextê Romê nîne. Mesela bavê min ji ber ku cemedanî em bêjin egal ewa reş û spî di dema xwe de em bêjin ji ber ku stê xwe alan diye leşkeran ji dûr ve dîtine ji van re gotine bisekinin bavê min û hevalên xwe nesekîne velhasıl reviyane û gule barandine tiriya babê min ji vê derê jê çûye tiriya beranî. Ku ev 20 saliya xwe da pê hesiyan. 20 saliya xwe da min ji bavê xwe ra got tiriya te çile hatiye filan. Dîsa em bêjin dema dewriye digeriyan leşker li gundan taybetî em bêjin kesên ku bi Kurdî de axaftin bi rastî jî ji aliyê wan leşkeran ve rastî gelek zext û zordar û işkencat dihatin. Rojnama welat derket. Yani bêyî ku kes me ra bibêje em diçûn em bêjin difirortin di belav kirin me jî ji xwe ra wisa distand bi riya wê ez hêdî hêdî hînî Kurdiya standard bûm. Yani hêdî hêdî me pirtûkên em bêjin Kurdî xwandin. Hînî alfabeya Kurdî bûm. Pişre em bêjin dema ku çom zanîngehê salên nût û çaran de li wê derê xwe êdî yanî pêşa wê jî di lîsê de jî tevlî xebatên polîtîk bûm. Salên notan da êdî tevlî xebatên polîtîk bûm. Di lîsê de evê xwe gihand asteke bilindtir. Di zanîngehên de jî xwe êdî xwe tam gihand asteke bilindtir. Ji bilî kar û xebatên Kurdî em bêjin me xebatên polîtîk meşandim. Di encamê de dema ku min zanîngeh dixwand hatim desteserkirin. Nêzîkî 10 roja di îşkenceyê de mam. Dîsa hatim berdan
çend meh pişti ve carı hattım girtin nezik istihri hocam disat işkence de damam o tabi ez ve carı şandım zindanı. De zindan edeci çava embejin berxwedaneke fiziki hebu têkuşîneke fizîkî û ya birdozî polîtîk hebû wê demê me dît ku berxwedanek û têkuşînek ji bo zimanê Kurdî jî heye. Em bêjin dîroka zindanê me lêkolîn kir berxwedana zimanê Kurdî ya salên heştan da ya zindana Amedê da em bêjin derket pêşa me dîsa berxwedana em bêjin zimanê Kurdî ya demên cuda derket pêşa me û di zindanê da êdî min berdan nava xebatên Kurdî li wê derê jî bi awekî rêk û pêk komeke me ya Kurdî jî hebû melser Kurdî xebat dikir û êdî me pirtûkên Kurdî dest pê kir wergerandin dîsa gelek çîrok filan va li wê derê nivîsandin lê ew hişû ew em bêjin armanca ku ez ê rojekî bibim nivîskar yan jî welhasil li ser wêja Kurdî pirtûka saz bikim tu nebû awekî xwezayî pêkar. Piştî wê ez dema zindanê derketim dawiya sala nût û nehan wê demê rêberê gelê Kurd û rêberê mirovahiyê bi rastî Abdullah Öcalan jî hatibû desteserkirin û pêvajiyeke wisa bi navê pêvajiyeke wisa nerim em bêjin dest pê kir. Qaşo em bêjin destledara goş xwe me tevgera azadiya gelê Kurd ji holê rakiriye em hinekî wisa nermahî pêk bînin ji bo ku careke dî serî nehildin lê qûnaxeke nû dest pê kir. Qûnaxeke nû dest pê kir. Di wê qûnaxê da êdî xebat û têkuşîna qada civakî de hinekî zêdetir derket pêş. Yek ji van xebatan jî xebatên zimanê Kurdî bûn. Salên 2000 dema tê bîra min wê demê Partiya Kurdan ya wê demê hebû. Em jî di xebatên wê yên ciwanan da medwa xebatên ciwanan da xebatê xwe dimeşandin û komek me hebû em çend heval bûn sê-çar heval bi hewildanên me nêzîkî 300 kesan li Wanê hînî zimanê Kurdî kin. Polê we hebûn hemû di avahiyê partiyê de. Em bêjin wisa li wê derê me dersê Kurdî êdî didan û piştre jî salên 2000 da êdî daxwazên ji bo zimanê Kurdî yên ji aliyê Kurdan ve zêdetir derketin pêş. û li wê derê em bêjin taybetî di pêşengîtiya xwandekarên zanîngehê de û bi organîzasyona ciwanan de ku ez bi xwe jî em bêjin di wê organîzasyonê de bi awayekî pêşeng hebûm bi hezaran kesan ji bo ku zimanê Kurdî be zimanê perwerdehiyê ji bo ku zimanê Kurdî be xwedî statû em bêjin serî li zanîngehan dan bi awayekî fermî daxwazname dan wan. Di encama wê têkuşînê de wê berxwedana zimanê Kurdî de bi rastî jî gelek tişt guhertin. Helbet berdelê wê jî hebûn. Bi hezaran kes wekî xwandekar ji dibistanê hatine avêtin ji zanîngehê hatine avêtin ji bo ku em bêjin perwerdehiya bi zimanê xwe dixwazin rastî gelek zext û zordariyan hatin. Piştî wê salê 2003 da êdî bi awayekî ketim nava qada nivîskariyê. Di azadiya welat de bûm quncikê nivîskar û piştre hêdî hêdî min pirtûkê xwe saz kirin, pirtûk derketim û 2006 jî bi rastî jî ji bo kar û xebatên têkuşîna azadiyê gelê Kurd ez dîsa ketim azmûnê min zanîngeh bi dest xist beşeke wê çend meha çom zanîngehê lê li wê derê jî dîsa me kar û xebatê Kurdî û kurdewarî û şoreşgerî meşand gelek doz min vekirin cara yekem min li wê derê di dadgehan da 2005 û 6 da parastina xwe li dadgehê bi Kurdî kir. Dîsa li dijî zanîngehê min wê demê 10 rûpel bi nivîskî bi zimanê Kurdî parastina xwe pêşkeşî wan kir. Em bêjin ew jî dîsa bû mijara tawanbarkirinê vê carî min parastina xwe ya bi Kurdî kir. Li zanîngeh li dadgehê piştî wê bêguman pêşa wê jî li gel wê têkuşîna ciwanan û ya giştî ya ji bo zimanê Kurdî êdî zext û zordariyên li ser zimanê Kurdî di kiryarê da hinekî sis bûn.
Yani edi ne karin vek beri bikin. Jiber ko edi teknoloji ji peş ket, tekuşna azadiya gelek kur ji peş ket, ev zana buna politiji gelek peş ket, zana buna parasnu peş ve birna zamanı kurji peş ket. Dersxaneyin taybet yen Kurdî edi ji aliyê dewleta Tirk wekî ku em desturê hildin vekirina wê serbest hate berdan. Em bêjin avakirina war dersxaneyan da dîsa jî girt û piştî wê bi taybetî li ser giringiya zimanê Kurdî Rêber Abdullah Öcalan hinek daxuyanî dan. Vê jî motivasyoneke gelek baş çekir ji bo ku xebatên zimanê Kurdî zêdetir pêştertir biçin berfirehtir bibin. Sala 2006 li ser vê bingehê me 2005 TZP Kurdî angu tevgera ziman û perwerdeheya Kurdî me çend hevalan bêguman wekî em bêjin xebateke civakî xebateke tevgerî me saz kir. Ez bixwe jî wê demê berdevkî wê bûm, wê demê hev berdevkî tune bû, wekî berdevkî wê me ew xebat meşandin. Di encama tevgera ziman û perwerdehiya Kurdî de li dehan bajar û navçeyên li Kurdistanê Kurdî derava bûn. Angu komeleyên, saziyên parasnû pêşvebirina zimanê Kurdî. û bi wê ve têkildar êdî li gelek bajaran panel, sempozyum, xwepêşandan û em bêjin gelek bernameyên cür bi cür yên zimanê Kurdî hatin darxistin. û herî dawiyê me di sala 2008 da yek li Geverê yek li Batmanê me du mitîngên tenê ji bo zimanê Kurdî li darxistin ku ew di dîroka Kurdistanê da cara yekem bû ji bo zimanê Kurdî mitîngên wisa bi 10,000 kes beşdar bibin di hatin darxistin. Di encama wê mitîngê de jî dîsa careke din hatime girtin. û çend meha di zindanê de mam min ceza xwar ji ber xebatên ziman û paşî jî em bêjin em hatin salên 2010 xwe pişe dîsa hem ji ber xebatên polîtîk hem ji ber xebatên bi rastî jî parastin û pêşvebirina ziman û çanda Kurdî hatim girtin. û di wê navberê de jî êdî bingehek çêbibû. Gelek saz û dezgehên em bêjin Kurdî ava bibûn, dîsa em bêjin li ser wê paşxaneyek çêbû, çavkanî çêbûn, bingeheke mezin çêbû û di navbera salên 2010 û heta niha jî li gel hemû êrişan, li gel hemû dorpêşkirinan, li gel hemû em bêjin zextan xebatên zimanê Kurdî tucar bê navber neman û heta îro hatin. تجریتا لسر زمان چاند و نرخین نتوا کرد همون نرخین گلندن ین خوابونیه سامانه ما دینه دامایا سرمانه ما دینه دامایا Dema mijar bibe zimanê Kurdî em bînin ku zimanê Kurdî ji aliyê dîrokî ve ji aliyê çandî ve ji aliyê zanistî ve nirxekî herî bingehîn, herî qedîm, herî kevnare yê Kurdan û yê mirovahiyê ye. Em zimanê Kurdî em dikarin bibêjin di nava xwe da hemî qod û şîfreyên çanda Kurdî, liv û lebartên Kurdî, keseteya Kurdî wekî nasnamaya kolektif a neteweyî dihewîne. Dîsa li gor lêkolîn û vekolînan zimanê Kurdî ji bo gelek zimanên din bûye çavkaniyeke bingehîn. Ji aliyê peyvên xwe bigire, ji aliyê wêjeya wê bigire, ji aliyê em bêjin teşeyê wê bigire. Li gor lêkolînên va salên dawiyê jî zimanekî herî qedîm, zimanekî herî dewlemend, herî pêşketî yê cîhanê ye. Îcar bi hezaran salan ew ziman hatiye. Li gel piştî demekê di dîrokê da li gel êrişên li ser Kurdistanê ji aliyê hêzên biyanî ve jî li gel ew qas êrişên hov, êrişên xedar jî eger Kurdan bikaribin heta îro xwe biparêzin sedema ve ya bingehîn, dewlemend bûn, qedîm bûn
û xwedî reh û gehbûna zimanê Kurdî ye. Anku em dikarin bibêjin çawa netewaya Kurd zimanek bi navê zimanê Kurdî afirand, saz kir û diyariyê Kurdan û cîhanê kir, di heman demê de zimanê Kurdî jî wekî çavkaniyeke bingehîn netewaya Kurd li dijî hemû êrişan parast û heta îro anî. Yani eger zimanê Kurdî nebiya, ew qas dewlemendiya wê nebiya em bêjin, ew qas xwedî hêzeke parastina netewaya Kurd nebiya, netewaya Kurd dê nikaribiya li dijî ew qas êrişên dagirkeran yên mêtîngeran xwe biparasta û heta îro bihata. Bêguman bi taybetî em dikarin bibêjin ku êrişên li ser netewaya Kurd di van 200 salên dawiyê da gelek zêdetir bûn û bi awayekî rêk û pêk bûn. Yani piştî em bêjin parçebûna Kurdistanê ji aliyê dewleta Safavî ve li gel peymana Qesra Şirîn û bi taybetî jî li gel Lozanê Kurdistan çawa bû çar parçe êdî xeterebûna ji holêrabûna netewaya Kurd ket rojevê. Bi taybetî li gel avabûna hişmendiya netew dewletê û hê taybetîtir li gel avabûna dewleta Tirk ya Tirkperest ya ku hebûna xwe tenê li ser Tirkbûnê ava kir, tenê em bêjin li ser yekperestiyê ava kir û wê jî têrê nekir hebûna xwe li ser tunnebûna neteweyên ji bilî xwe kom û derdorên ji bilî xwe ava kir, rewşa netewaya Kurd kete xeterê. Ji ber ku li Kurdistanê netewa sereke netewa Kurd bû û dewleta Tirk jî em bêjin piştî avabûna wê komara faşîzan ya Tirkperest hewl da ku her tiştê li ser navê Kurdan, her tiştekî Kurdistanî ji holê rake. û ew dewletên ew mekanîzmayên ku hewl didan neteweyên din bi taybetî neteweya Kurd ji holê rake tiştek baş dizanîn. Baş dizanîn. Ew çi bû? Heta ku tu zimanê neteweyekê ji holê ranekî, tu dê nikaribî wê neteweyê ji holê rakî. Ji ber ku ziman ne tenê alav û amûrekê ragihandinê ve guhestina em bêjin fikr û ramanan e. Wek me berê niha jî gotî zimanê Kurdî di heman demê da her tiştê Kurdan çand, civak, dîrok, bîr, hêş, giyan her tiştê ku Kurdan wekî netew li ser piyan digire û em bêjin xweser û resen dike di nava xwe da dihewan. Ji ber wê dema ku dewleta Tirk, komara dewleta Tirk di salên 1923 û şûn de biryar da ku netewa Kurd ji holê rake serî de berê xwe da helandin, pişaftin, qedexekirin û hewldanên ji holê rakirina zimanê Kurdî. Angu ji boy Kurdkujiyê Kurdî kujî xist dewrê. Gel wa salan gelek zagun derketin. Gelek em bêjin dîsa kiryar pêk hatin. Zagonên ku bi tevahî zimanê Kurdî yan bihelîne yan ji holê rake ketin dewrê. Dîsa gelek qedexebûn çêbûn. Axaftina zimanê Kurdî bi karanîna wê, nivîsandina wê li her derê qedexebû. Her derê hata qedexekirin. Kesên ku em bêjin Kurdî de axiftin rastî işkenceyan hatin, rastî girtinan hatin, rastî kuştinan hatin. Ji xwe serhildanên di ser sala bîstemîn da yên li dijî wê hovyetê jî di bingeha xwe da hinekî jî ji boy parastina zimanê Kurdî û bi wê ve têkildar ji boy parastina nirxê netewa Kurd bû. Birastî jî dema em lê dinihêrin li kîjan zimanî ew qas zext û zordarî bihata kirin
کیجان زمانه که لی جیهان او قد ناوا دور پیچه ده بمایا نها جهول ربیا لی هم جبر قدیم بونا زمان کردی هم جی تایبتی جبر تکوشینا نتوا کرد آج بوی زمان خو و همون نرخین خو زمان کردی هیجی برخوردنه که مزین نشانده ده راسته گلک که ماسونه بسی هنه ده انجاما وان تریارن هوانه یم پیشافتن حلاندن و هولدان جهول راکرنه گل کرد هیجی برخوردنه که مزین پیکتینه به تایبتی و سالن داویه هشمندیا پاراستنو پیش و برنا زمان کردی لهر دره باکور کردستان و لهر دره کو کرد لیدجین بلافتر دبه ام بیجین گلک سازور دزگه هنج بو زمان کردی تناوا کرن گلک و شانخانه کردی هاتنا ساز کرن دیسه ام بیجین گلک دردورن کردی پاریس خباتن جواکی دمشینن جبو زمان کردی دیسا د گلک پارتی و سازور دزگه و پلاتفرم و اینسیاتیفن کل سر ناو کردان پیشنگیتیه دیکن لگل همو کیماسو نبسیان لگل کو تیره ناکجی خباتن گلک دورفره و برفره و بنگهین ینج بو زمان کردی ایدی بپیش دیکن نها تیره دیکه بگومان تیره ناکه جبر کو ام بحثا 5 میلیون کردان دیکن ام بیجین بحثا تکوشنه که 5 سالان یا به هم پایار دستانی دیکن دویا بو و روشا زمان کردی گلک باشتر بیا لی تاوی ویجی زمان کردی ال برخورده یا هری گرینگ ایدی او داخواز و مرازن دستلاداران یون که زمان کردی جهوله راکن زمان کردی تونه بکن دقیق واندما یعنی زمان کردی سرفرازیا برخودان و تکوشینا خواه به تایبتی و سالین داویه ایدی ایران کر جنها پیدا یا گرینگ اوه که زمان کردی به مکانیزماین بنگهین خواه هر دره بلاف بکه جعالیه هشمندیه جعالیه رخصن بونیه و جعالیه سازوبوینه و با آوه که ماجنده ام بیجیم پوزیسیون خواه خورتر بکه